emrên mezin. Divê rêberên ruhanî hemî bawermendan hîn bikin ku ji Xwedê û ji hevdu hez bikin. Di pirtûka Peyxama Yuhenna û beşa duyemîn de em dibînin ku Îsa pêşî bi melaîketa serokê yekem, rêberê giyanî an jî şandî re di dêra Efesê de diaxive. Û careke din ev me vedigerê Efesê. Ev cihî bû ku Pawlos hatibû û ew sê sal li wir ma û di wan de jî wî li dibistana Tîrênus hîn dikir. Di ayeteke balkêş de di kîtaba Karên Şandiyan de beşa 19, 9 û 10. Dema ku ew tundî tijî û ne ewle bû, li ber gel neferan dikirin. Min ew îzol kirin û xwedekar ji hevdu cuda kirin. Her roj li dibistanê bi zilamekî bi navê Tîrenos re kom dibûn. Ev heyama du salan e. Û eger em ayetên heşt bixwînin, ew dibêje 10 û ev heyameke du sal bû. Heta ku peyva Xudan Îsa ji hêla her kesî ku li ku dijiyan bihîstin û li Asyayê Cihûtî û Yûnanî. Divê hûn fêm bikin ku Efes di wê demê de bi qasî 5000 kesî lê dijîn û ew bajarek mezin a bazirganî û hunerî bû. Ew jî bajarekî ku perestgeha Aremînyos tê de hatibû avakirin bû ku xwediyeke pûteperest xwedawan zayendî ji ber vê yekê mirov ji hev re dêr hatine. Ew li cihekî Asyayê tên cîhanê. Ji bo kirinê hatine. Ew li Efesê bû, tiştê ku li Rana, Pergamon, Tiyatra an bajarekî din nayên kirin. Ew ê 40, 50, 60 û 100 kîlometran bigirin da ku werin hewayê bikirin an bêhn bikin û her bibin. Ewna wisa jî ditîtin ku her cûre îbadetê pûteperestiyê bikin ku tê de kirine bêexlaqî lê dema hatin di dema du salan de xeber belav bû ku cihûyekî heye ku bûye Mesîh her roj li dibistana Tîrenos amade bû, diaxivî bersîva pirsan didan. Ez peymana kevn rave dikim û parve dikim ku Îsa Mesîh Mesîhê bendewar bû û ku wî karibû jiyana wan biguherîne. Û ez dibêjim ku mirovên ku bersîvê didin mizgîniya hebûn û ku mirovên ku ruhê nepak ên ku dişewitên jî hebûn. Ta ku gava ku ew xwe ewle hîs dikirin. Ew ê hemî pirtûkên Efesûnê bibînin û li hev kom bikin li navenda bajarê û wan bişewitînin. Carekê min li gorî pîvana îronî li ser bihaya van pirtûkan çand hesiban kirin û bi min re hat ku bihaya wan bi qasî 5 milyon dolar e. Ev eger pir mezin bû. Û helbet ne ecêb e çima mirov hêrs bûne ji ber ku ev bi diziyê nayên kirin. Berevajî vê ew li koçeyên gêştî bûn û van mirovan Mesîh qebûl kirin û paşê gava ku ew vegeriyan bajarê xwe Smîrna, Tiyatra, Sardîs û Filadelfiya dest pê kirin li hev civandin da ku biparêzin Xudan û bi vî awayî ev dêr ava bûne. Û bêguman Yuhenna xizmeta xwe berdewam kir û wek ku me berê got bi van koman ji ber vê yekê Qeyserê Domîtan hat hedefkirin û siringî girava Betamosê kirin û li wir ev peyam ji Îsa Mesîh wergirtin. Îsa jê re got ez dixwazim hûn ji van civînan re peymanê bişînin ecêb. Ji ber vê yekê hatiya nivîsandin ji melaîketa dêra Efesê re binivîse. Yê ku heft stêrkên di destên wî yê rastê de hene û hat dibêje tiştê girîng ku em bîr bînin ev e ku Îsa cara dudiyan ji seroketiyê ruhanî yên ku di van civîna de amade bûne binivîse. Hûn ê di destpêka her yekîniya van peymana de bibînin ku Cawsis rewşa xwe bi rengekî yekta diyar dike ku bi tiştê ku li van bajaran diqewime ve girêdayî ye. Yê ku heft stêrkên di destên xwe yê rastê de digire, rêbaza gelamperî ye. Ew tê wataya berpirsyariyê, seroketiyê û bi berpirsyariya seroketiyê berpirsyar tê. Ji bo Îsa Mesîh bi xwe ji ber ku ew heft gerestêrkên hildigire û ev heft kamp, heft serok in, melaîketên van dêran. Di naverastê de heft. Fenerên zêrîn hene ku pê guman çirayên dêrê ne. Vê yekê em du awayên gihandin. Ya yekem ew e ku hemî serokên giyanî yên di dêrê de çi serokên sereke bin an alîkar bin, nûnerên Mesîh in û divê em wî temsîl bikin. Petros di nameya xwe ya ewle de ev rastî pir xweş aniye ziman. Beşa 5, gava ku wî behsa berpirsyariya me wekî rêberên giyanî kir. Em di 1 Petros beşa 5 de dixwînin. Ez ji rihspiyên ku di nav me de ne, ez rihspiyê wan im û li vir ez rewşa wî dizanim, ji ber ku ew pîreke mîna wan e û şahidê cefayên Mesîh û hevpariya rûmeta ku wê bibe. Şikir kir bi vegotina tiştên ku wî dîtiye dema ku ew li çiyayê veguhestin bû. Dîsa ez bi piranî behsa serokên ku berpirsyariyê dêrên malê bûn. Şivantiya pezê Xwedê yê ku di nav we de ye, ne ji neçarî, lê bi dilxwazî ev berpirsyarî ye, ne ji bo berjewendiyeke qirêj, lê bi aktîv ne jî wekî yekî li ser pirana serdestiyê dike. Lê wekî mînak û gava ku serekê şivan Îsa Mesîh yê ku ev nameya ji Yuhenna re şîret dikir, xuya bibe hûn ê taca rûmetê bistînin. Ji ber vê yekê em nûnerên Mesîh in, wekî rêberên giyanî yên di dêrê de, lê em di heman demê de miriyetiyê Mesîh in, wekî civakên bawermend li deverên me yên herî ew di nav me de dijî. Radaya ku ew li vir amade ye îro Efesî 1:11 ecêb e. Para me jî tê de heye. Em îdîada Îsa Mesîh in. Ji ber vê yekê ew di nav me de dijî. Li gorî mebesta wî yê ku her tiştî li gorî şîreta daxwaza xwe dike. Ji ber vê yekê hatî destnîşankirin. Di kîtaba Peyxama Yuhenna de em bi eşkere emrên wî û têkiliya wî ya bi dêrên re ye. Ger ez ji vê civînê li Efesê re dinivîsim. Lê pirsgirêkek heye. Rast e ku ez pesnê wan didim, ji ber ku wan bawerî girt. Lê ez dibêjim, lê ez ji bo we heye. Te evîna xwe ya yekem hişt. Bînin birano. Xwe ev name 40 sal piştî nameya Pawlos a ji civîna berdewam re Efesê re hatiye nivîsandin. Lê tiştekî min li hember te heye. Te evîna xwe ya yekem berda. Evîna xwe ya ji Xwedê re û hezkirina xwe ya ji hev re. Êdî hûn bînin bîra xwe ku hûn li ku ketine û tobe bikin û karên pêşî bikin. Nexewe ez ê bi lez bêm cem te û heta ku hûn tobe nekin ez ê bi lez bêm ba te û şemadankê te ji cihên xwe rakim. Bi gotineke din ez ê ji dêrê Efesê re dibêjim, ger hûn tobe nekin, ronahiya we wê tarî bibe û hûn ê bimirin û hûn guh nedin emrê min ku min emir kiriye ku hûn ji min hez bikin û ji yên din hez bikin. Bi gotineke din ez ji dêrê Efesê re dibêjim, ger hûn tobe nekin, ronahiya we wê tarî bibe û hûn bimirin û hûn guh nedin emrê min ku min emir kiriye ku hûn jî ji min hez bikin û ji yên din hez bikin û di dawiyê de ronahî dê vemre. Ger hûn li dîroka dêrên binerin, hûn ê bibînin ku ronahiya ku tê vemrandin di hin ji van bûyeran de. Dêr bi rastî hebû û winda bû û em ê heman tiştî bi van dêran re jî bibînin. Efesê 1:15 û li vir ew behsa nameya Pawlos dike, ya ku wî 40 sal berê nivîsî. Ji ber vê yekê min jî li ser baweriya we ya bi Xudan Îsa û hezkirina we ya ji hemû pîrozan re bihîst û paşê gava ku ew ji wan re dua dike. Ez ji we re dibêjim da ku hûn kur û dirêj û mezinahiya hezkirina wî, firehî û kurahî û hûn hezkirina Mesîh dizanin. Ji ber vê yekê ew ji vê hezkirinê dûr ket. Ji ber vê yekê Îsa ew hişyar kir û ji wan re got ku ew tobe bikin û vegerin ser tiştê ku berê wek dêrê hebû. Ev bi awayê nîşan dide ku bêyî hêz û gihêştina dêrê heke em vê tevgerê berdewam bikin bi daxwaza Xwedê, şahî, em dest pê dikin ku di jiyana xwe de jê dûr bikeve. Ev yek me digihîne pirsa referans û bersivê. Hişyariyên Pawlos ji Korîntiyan re çawa pişterast dike ku Îsa ji civîna berdewam re a alî Efes. Re got, Ji ber vê yekê em vegerin ser namaya yekem ji Korîntiya re beşa 13, di dawiya vê beşê de Pawlos ji Korîntiya re got. Lê niha ev yek pêk hatiye, îman û ev girîng, hêvî, hemî, girîng û evîna ev her sê ne. Lê ya herî mezin evîn e. Îsa ji dêra Efesê re dinivîse û ji wan re dibêje ku hûn di vî warî de dest bi tekoçînê dikin. Ji wan ya herî mezin hezkirin e. Evîna min û hezkirina we ya ji hev re. Û ev peyama ku Îsa di vê kêliyê dîrokê de dişîne, ji dêra Efesê re.